Nuh e, tiştekî kevnî nuh dibe lê her carê pêşiya her danûstandinekî de yan her nêzîkbûnekî de tesrîhek vî awayî şine kesayetiyê em dibînin. Lê belkî vê carê baweriyê min de mesela pêşmergê roj pêşmerge wek navnîşanekî naskirî li hizr û bîra her kesekî kurdewer de wek canfidayên Kurdistanê ne. Pêşmerge baş her kes dizanê wextê ser xwe qebûl bikiriya çekê bibiyan destek ji destê welata de yan dijminên pirsa Kurd e, Pêşmergê Roj wê niha li ser xaka xwe ban, Pêşmergê Roj wê ne li Herêma Kurdistanê de. Wê ev xal, ev mijar û ji xeynî vê mijarê jî tiştên hatîn ragihandin wê bi Amerîkiya re tên danûstandin û Amerîkî ew berpirsyar in li ber danîna sînora li pêşiya va daxuyaniyên çewt û şaş.